Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja, bira û xwehên bi rûmet, em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Dersa me di eqîdeyê de ye, li ser esmaê Xweda ye Celle Celaluhu. Çend ismê Xwedê Teala mane mê wan jî ji hev re bêjin. Navekî Rebbê me jî El-Walî, Walî ye. Yanî ew ê ku xwediyê eşya ye, malik û xwediyê eşya ew e. Ê ku xwediyê teserrufatiyê ew e. Teserrufatiya di kaînatê de yanî heqê wî, heqê wî ye. Di destê wî de ye. Di destê wî de ye û heqê wî ye. Çawa waliyê bajarekî teserrufatiya di wê bajarê de wezîfa wî ye, ê Rebbê kaînatê jî di vê kaînata hanê de ev alema hanêkê teserrufatiya wê û milkiyeta wê nake aîdê wî ye, teserrufat heqê wî ye. Navekî Rebbê me jî Mutealî ye. Mutealî yanî ew ê ku di zîrva bilindayiyê de ye. Tebî ev bilindayî ku em dibêjin yanî ne bilindayiya weke ku mesele em însan cismek wexta bilind e yanî ne bi wî şeklî. Bilindayiya zatê Xwedê Teala Xwedê zane bi çi şeklî bilind e. Yanî bi her sîfetê xwe ji sîfetê mexlûqa bilindtir e. Yanî ne ku haşa Xwedê Teala weke cismekî ye û di seriya me re wilo ew ke. Çunku ev ser bilindbûnû û jêr û jor ev îzafî ne. Yanî jêr û jor îzafî ne. Mesela vêga dinya me gurover e. Gurover e jor ku dirê ye? Jor terefê serê merv e. Li gorî me yanî li gorî me insana jora me kur e terefê serê me ku dê jor ew e. Jêr ku dirê terefê lingê me jêr e ji me re. Ê mesele ê dinya gurover e. Ê hinek li mesele weke topekî mesele te mesele dişun dişun dişunce bike bikin. Hinek li ser topê ne, hinek jî di bin topê de. Ê tiştekî ku di bin topê de be yanî serê wî diçe terefê lingê vî yê dî ê ser topê serê vî yê dî diçe yanî dibe bin lingê vî yê ku li jorê ye. Serê wî dikeve yanî ji vî yê ku li ser topê re terefê serê wî jê re ê evê li binê topê jî ew jî terefê serê wî jê re mesele yanî jor e. Terefê lingê wî ew ke. Ji ber vê nakê ê li kêlekê bin mesele li terefê rastê mesele ew kêleka taxma serê wî ew jê re ew ke. Çunku dinya gurover e û dinya weke meqlatîzê ye. Ji ber ku weke meqlatîzê însana digire li ser xwe. Ê di binî de bin jî nakevin, ê li kêlekê jî bin nakevin, ê li jor jî bin nakevin. Wek meqlatîzê wan zem dike. Bi wî şeklê yanî terefê serê meriv ku derbe Ji meriv re yanî jor ew e. Ji ber wê jêrîtî û jorîtî îzafî ye. Ha êdî ji ber wê nake yanî jorîtiya Xwedê ku Xwedê Teala bilind e yanî yanî Xwedê Teala bilindaya wî ne bi şeklê ku em zanin. Bilindayîkî ku ew zane û aîdê wî ye yanî di her xusûsiyetê, di her sîfetê xwe de, di her esmaê xwe de ji mexlûqa bilindtir e. Îdî navekî Rebbê me jî Berr e. Yanî ew ê ku qenciyê bi îhsana dike. Yanî qenciyê bi mexlûqa dike. Îhsanê bi mexlûqa dike. Îhsana tiştê nimeta û filan û bêvana li wa dibarîne. Tedî îhsan ew e ne di muqabilê îşkî wa de, ne di muqabilê îbadetkî wa de, ne di muqabilê tiştekî de Xwedê Teala xêra bi wan de dibarîne, nimeta bi wan de dibarîne. Navkî Xwedê jî Tewwab e. Tewwab yanî ew ê ku zêde zêde toba qebûl dike. Yanî însan çiqa gunhê wî hebin, her ro guneha bike, her senî, her deqekî du guneh bike, wexta poşman bibe li Rebbê xwe vegere, ji dil, ji qelbê xwe yê saf vegere, qerarê ku hew carkî dî wa guneha bike, Wî qerarê di dilê xwe de ezmeke wisa qerarekî bi wî şeklî bide, ah Xwedê Teala toba wî, derê tobayê jê re vekiriye, tobayê qebûl dike. Yanî tebî mana toba qebûlkirin jî ev e yanî mesela wan gunhê wî paqiş dike. Yanî ew gunhê ku kiriye wa paqiş dike. Heta cana wa gunha tebdîlî qenciya hesenata dike. Tebdîlî qenciya dike. Yanî kerama Xwedê pir e. Û navekî Xwedê Munteqim e. Munteqim ew ê ku gunehkara kare ceza ke. Yanî întîqamê kare ji wa bistîne. Yanî ê ku guneha bikin, bêemriyayî bikin ya zulmê bikin ya mesela neheqiyê li însanê der û dorê xwe bikin, ê kare întîqama wa mezlûma ji wan hilîne. Ê kare mesela wexta guneha bikin wan ceza bike. Mana munteqim ev e. Navekî Xwedê Teala jî Efû ye. Hevî efû ewê xwediyê efwê ye. Yanî Xwedê Teala wexta ku bixwaze tedî însan guneha dikin, tobe dikin. Xwedê Teala tedî Xwedê Teala wan efû dike. Bi yanî mana efû yanî mana wî ceza neke. Li muqabilê wan gunehê ku kirî wî ceza nake. Di wan mesele yanî cînayet û ewkê ku kiriye tebî yan heqê mexlûqa bi heqê mexlûqa ji meriv re nahêle. Ji meriv distîne hal dinyayê be hal axretê be. Lê belê tiştê ku yanî li terefê Xwedê meriv bêemrî ke zatê Xwedê Teala kiribe hiqûqê xwe Xwedê Teala ewî yan efû dike. Navekî Xwedê jî Reûf e. Reûf yanî ew ê xwediyê re'fetê, xwediyê rehmetê. Yanî Xwedê Teala Celle Celaluhu li tedî tabîr cayîz be bi tabîrê ew ku dibêjin qelbtenik e. Yanî wexta Xwedê Teala bixwaze yanî Xwedê Teala li kî rehmê bike qelbtenik e bi hema bi poşmanîke belkî hindik jî û bi îbadetekî hindik jî hema meriv gavkî ber bi Xwedê here Xwedê Teala mimkin e ku meriv yanî bide xatirê wê qenciya meriv wê ewkê û meriv mesele yanî yanî Xwedê Teala zû ji meriv razî dibe. Yanî ne yekî haşa haşa yanî qelb hişkê ku wilo meriv çiqa jî yalvarmîş bibe û filan û meriv efû neke û filan yanî mesela ne wilo ye. Wexta însan hema gavkî ber bi Xwedê here Xwedê Teala zîraekî bi ber pê tê. Însanê mesele yanî însanê bostekî ber bi Xwedê here Xwedê Xwedê Teala zîraekî însanê zîraekî ber bi Xwedê here Xwedê gavek bi ber pê tê. Însanê bi meş bi ber Xwedê ve here Xweda bi bazdan bi ber ve tê. Yanî hema Xwedê li bihanekî digere çunku Xweda qelbtenik e, merhemeta wî zehf e. Hema li bihanekî digere, li qulpekî digere ku hema meriv efû ke. Xwedê Teala malikê mulk e. Yanî ev mulkiyeta kaînatê yanî tev ya wî ye. Yanî malikê vê mulkiyeta hanêkê ye û mulkiyeta wî jî yanî çi qerarê bide qerarê wî înfaz dibin. Kes nikare wî qerarî îptal bike. Çunku temamî li alem, însan, mexlûq falan her tişt di destê wî de di bin milkiyeta wî de ye. Çi hukmê bike, hukmê wî îcra dibe. Hinek hene mesele yanî hinek hene yanî di îqtîdarê de ne ama ne muqtedîr in. Yanî xwediyê îqtîdarê ne ama ne ne muqtedîr in. Yanî erê zahiren ew xwediyê memleket têne dîtin ya zahiren cumhurbaşkanı ye, zahiren bêjin ew ke yanî mesela başbakan e ya falan e. Ama di heqîqetê de hinekî dît pişt pertê de îdare dikin. Yanî her tiştê bivin yanî mesela nikarin bikin. Îdî ê Xwedê ne wilo ye. Xwedê Teala hem zahir hem batin bi her şeklî hem di îqtîdarê de ye hem muqtedîr e hem ew ke her tişt destê wî de ye çi hukmê bike çi emrê bide tê cî. Kesî ku wê emrî karibe îptal bike ya filan bike li berê rabe tune ye. Zulcelalî wel îkram. Xwedê Teala xwediyê celaliyetê ye, yanî şerefek di ser şerefa Xwedê Teala tune. Di zîrva şerefê de ye, di zîrva mezinatiyê de ye û di zîrva comerdiyê de ye. Yanî îkramê bi însana, bi mexlûqa re, bi ewka re, bi kaînatê re dike. Navekî Xwedê Muqsit e. Muqsit yanî mana adil e. Yanî mana muqsit yanî adîl. Yanî Rebbê kaînatê di temamê teserrufatiyê xwe de adîl e. Hin ku Xweda Celle Celaluhu di hedîskî de dibêje, dibêje ey mexlûqê min, îbadê min, dibê min zulm li ser li ser li ser xwe jî heram kiriye. Hûn jî zulmê li hevdû nekin. Yanî ez zulmê ez bi xwe jî ji xwe qebûl nakim ez zulmê bikim. Ez ê çawa ji we qebûl kim? Min ji xwe re jî heram kiriye. Yanî ez bi xwe jî zulmê nakim. Tevî ku temam kaînat yanî destê min di min de ye. Ez ê çawa ji we qebûl kim? Yanî ji xwe re jî Xwedê zulm heram kiriye, ji însanan re jî heram kirî kiriye. Ji ber wê Xwedê Teala temamê teserrufatiyê xwe de adil e, edaletê bi edaletê hereket dike û û edaletê ji me jî dixwaze. Navekî Xwedê jî cami e. Cami yanî temamê eczaê kaînatê wî li hevdû civandiye. Yanî ev kaînata bi vî şeklê hanêkê temamê zerrê kaînatê, atomê kaînatê, temamê ev tiştê ku îro kaînatê, cismê kaînatê tev Xwedê wilo li hev civandiye, li hev edilandiye û hev aniye ba hev felan. Û wexta însan bimire jî û li axîretê te dî însan wexta bimire û birize û hestûyî birizin û ewkayî bela wela bibe waya xwe te te dî bi hinek însan hene bi bomba perçe perçe dibin her perçekî wa çi cîkî cîkî. Roja qiyametê Xwedê kare tevî li hevdû bicivîne. Wî dîsa bîne ba hev, azayê wî, cismê wî bîne ba hevdû, wî dîsa bike însan, kaînat tev wilo. Lewra ev kaînat tev yanî da qiyamet wexta radibe, ev stêrk û ev dinya û hîv û roj û tev bin goyê hevdû dikevin, bela we te dibe weke tozê bela dibe. Ha îdî Xwedê careke dî kare vê kaînata ha li hevdû bicivîne, careke dî bike alemeke nû û ew werhasî şeklekî bidiyê de. Yanî Xwedê Teala cami'ê temamê eczayê mexlûqa ye. Xwedê Teala xenî ye. Xenî yanî îhtiyaciya wî bi kesî tune ye. Yanî yanî her tiştî wî heye. Çi yanî tiştekî ku jî Xwedê kêm be tune. Tişkî ji Xwedê kêm kêm tune. Îhtiyaciya wî bi keskî tune ye. Her tişt li balê heye. Îhtiyacayî tune, mana xenî ew ew e. Û muxnîye jî yanî Xwedê bixwaze kî jî zengîn bike zengîn dike. Ê ku zengîn in Xwedê ew mal daye wan. Lewra însan wexta ji diya xwe diwelide sifir e, tiştî wî tune ye. Ha, yanî însan ji tunebûnê hatiye, mexlûq, alem, kaînat ji tunebûnê hatine. Tiştê ku ji sifirê were, ji tunebûnê were tişkî wî tune. Ha îro çi di destê kî de be Xwedê dayê de. Eger eqlê wî hebe Xwedê dayê, ilim hebe Xwedê dayê, mal hebe Xwedê dayê. Însan erê Xwedê emir kiriye cehd kêferatê dike. Diçe û tê. Ama wexta Xwedê nexwaze sed kêferatî bike tiştek destî ve nayê. Îşê wî li hevdû nayê. Wexta Xwedê bixwaze te dî îşê wî li hevdû anî berê însana dayê de te dî bi bi xizmeteke xebateke hindik te dî mêrik zeng zeng zengîn bû. Yanî wexta Xwedê berê xizîna xwe li ser yekî birjîne ew ke. Ji ber wê gava ku em bixwazin zengîn bibin, em ne ku çavê xwe berdine heram û em li zengîniyê bigerin. Çunku bi bêemriya Xwedê Teala meriv tişkî bi ser naxe. Lewra erê belkî Xwedê ji bo îmtîhanê meriv çavê xwe berda heram, belkî Xwedê Teala ji heram çend qurûş dam da meriv, Ama ew umrî wî zaten dunya jî umrê wî kurt e. Ew tişt dê Xwedê Teala cîkî dî de afatek anî serê meriv hef ewqat sed ewqasê ku meriv civandiye te dî bela bû û çû û yanî yanî ew tine. Ama wexta em bixwazin ge heqîqî zengîn bibin Xwedê gotiye ji min bixwazin ez ê bidime bidime we. Li helal çavê xwe li helal bigerîne du qurûşê ku ji helal were Xwedê Teala bide te bi bereket e Xwedê bereketê bêxî ji trilyonê ku heram be diha bereketkitî diha pirtir meriv xêrê jê dibîne. Navekî Xwedê mani e. Yanî Xwedê Teala Celle Celalu çi men'e ke ew men'e dike. Te dî mesela ana ev vîrûs heye. Te dî hinek jê pê ketin hinek pê nakevin. Ha evê pê nakeve ê ku wî ji wê vîrûsê men'e dike, wî jê muhafaza dike, Nahêle ew vîrûs bigihîje wî Xwedayê Celle Celaluhu. Ya na gelek însan bi însanê vîrûslî re jî muamele dikin we ew dikin falan Xwedî muhafaza dike yanî nake. Yanî ew vîrûs nagihîjiyê de. Yanî Xwedê yanî def'a bela Xwedê ji meriv meriv dike. Mesela vêga her însanek 120 heb melaîket wî muhafaza dikin. Eger yek saniyekî ev melaîket ji însana biqetin wî muhafaza nekin, şeytan ewqa ji însana kîndar in wê şeytan însana paramparçe bikin. Ji ber wê yanî ev îro ku em di muhafazeyê de dimînin, em di ewkê de dimînin ev ya bi Xwedê me men'e yanî men'a dijmina ji me dike, men'a neyara, men'a şerra, men'a neqenciya ewka ji me riva dike. Nahêle ev mesela tiştin zarar bigihîjine ber. Îdî gava xwe te ra bixwaze ji bo îmtîhanê carna te dî îzna hinek tişta da. Yanî hinek eziyeta belkî meriv ji Xwedê xafil dibe, te dî Xwedê nexweşî xiste bedena meriv xwe ji bo meriv Xwedê Teala ji bo meriv bêxe bîra xwe. Te dî hinek nexweşî da meriv ha piştre te dî canê meriv êşiya meriv li Xwedê kir gazî Ya Rabbî ya Rabbî şîfayê ji min re bî te dî Xwedê Teala dîsa ew nexweşî ji meriv dûr dûr kir mene kir. Vî şeklê hanê yanî mane ew e. Navekî Xwedê jî dar e û nafi e. Te dî navê dar jî navkî Xwedê, nafi jî navkî wî ye. Ema dar û nafi bi hev re divê wene gotin. Yana wexta dar bi tenê bê gotinê dar yanî ê ku zerarê dide xelqê. Ê tebî ev yanî hinkî bêhurmetî çêdibe çêdibe. Êdî bi hev e. Yanî ê ku zerarê jî dide yê ku menfeetê jî dide Xweda ye. Menfeat, zerar destê wî de ye. Ê ku bixwaze ji zerara were muhafazakirinê bira gazî Xwedê ke. Xwe bavêje pişt perda Xwedê, pişt hîmaya Xwedê, muhafaza Xwedê. Tebî muhafaza Xwedê jî îtaeta emrê Xwedê. Meriv yan îtaeta Xwedê Teala bike, Xwedê te biparêze. Musîbet genelden pirê musîb musîbeta ji ewkê tên yan jî ji destê meriv ji gunuh û îşê merivî nerast tê. Nafi jî Xwedayê ê ku bixwaze menfeet lê bibe dîsa bira gazî Xwedê ke di çi xisûsê de be bixwaze menfeetê bibîne û ji zerara bê muhafazakirinê bira gazî Xwedê ke. Yê navkî Xwedê nûr e. Navekî Xwedê Teala nûr e. Yanî mana nûr yanî ew bi xwe bi a sîfetê xwe, bi alaê xwe, bi mexlûqê xwe yanî mana xuya ye, zahir e, li ber çava ye. Yanî bi wî şeklê hanêkê. Û maneke nûr yanî ev tiştê tiştê ronî tev ew wan wî wan îcad kiriye. Mesela roj, ev roja hanê ku tune bûna me dinyayê tarî bana me nedî. Xwedê ev roj xuliqandiye ku em tişta dibînin. Xwedê bixwesta ji bo ku em tişta nebînin, xwe roj hebûna jî me nedî. Wê Xwedê çavê me wê çav nedabane me, ê kor mesela faydê ji rojê nabînin. Yanî ê ku her tiştî ronayî dike, nîşanî însana dide, dibe yanî ewka ku însan dibîne, ev sîstema ku însan tişta dibîne, ev sîstema ronayiyê Xwedê Teala Celle Celaluhu îcad kiriye. Mana nûr ew ew e. Yanî bi xwe zahir e, di her alaekî xwe de, mexlûqekî xwe de hebûna wî, ezemeta wî xuya dike. Ê ku ne kor be. Te dî kor be, însanê ku çav û ewkî besîreta wî kor be, neûzûbillah yanî yanî li rojê jî binêre rojê nabîne. Ema însanê ku besîreta wî ne kor be li çi binêre Rebbê kaînatê dibîne. Lewra elametê ezameta Xwedê Teala li ser her mexlûqê her tiştî heye. Navkî Xwedê jî Hadî ye. Hadî yanî ê ku rê nîşanî mexlûqê xwe dide. Rê nîşanî îbad û mese însana dide. Rê nîşandan aîdê Xwedê ye. Yanî rê nîşandan yanî riya xilasiyê, riya heqiyê, riya menfeetê, riya karê, riya muhafazakirina ji zerara yanî mesela riya cennetê, riya dûrbûna muhafazakirina ji cehennemê wesair yanî di gelek tişta de yanî hadî Xweda ye. Ebî hîdayet tiştekî yanî te dî daîreke fere ye. En nizam zemanê me yê têrê bike ne neke em mesele bêjin. Te dî du çeşît hîdayet hene. Çeşîtek heye Xwedê Teala her kes hîdayet dayê. Yanî mesela Xwedê pêxember şandiye, Xwedê Teala aydîyetan eqil daye însan, tefekur daye însan, çav daye însan, guh daye însan bi va şekla Xwedê Teala rê nîşanî her kesî daye. Bi wasita pêxembera riya cennetê, riya cehennemê, riya îslamê a kufrê felan wî şeklî nîşanî her kesî daye. Bi van tiştê ku daye me jî weke çav, weke ewkê felan bê van em mesele ewke em em riya xwe dibînin. Îdî bi alîkî ve jî hadî xwe daye yanî ê ku özel muameleke xusûsî muameleke xusûsî bi îbadê xwe re dike bi ê însanê ku jê re mutî in wan qelbê wan li ser hîdayetê ser riya heq yanî yanî îslamê dike nesîbê wan. Ha îdî Xwedê Teala pêxember ji her kesî re şandiye. Ama însanin hene. Eqlê xwe dixebitînin, bi Xwedê re înadê nakin, goyê xwe didine pêxembera, goyê xwe didine însanê alim, li wa godarî dikin. Ê wila serê xwe, eqlê xwe dixebitîn, riya kar û zerara xwe ferq dikin, înadê nakin. Te dî xwe dane riya heq. Ha wexta xwe dane riya heq êdî Xwedê jî muameleke özel, muameleke xisûsî bi wa re dike, êdî Lingê wan li ser heqiyê sabit dihêle û êdî yardim bi wan re dike û diha zêzdêtir qelbê wan ronayî dike, vedike û heqîqeta nîşanî wan dide, ew in. Hinek jî hene kî çi ji wan re dibêje li gorî xwe diçin. Yanî yanî qe li gor pêxembera godarî nakin, li alima godarî nakin, me li gorî eqlê xwe yî piçûk yanî goya riya kar û menfeet û şehweta wa çi be wisa hereket dikin. Ew jî Xwedê Teala berê rehma xwe ya alîkariya xwe ji wan divegerîne. Ha îdî bi wî şeklî îdî hîdayeta heywana heye. Te dî Xwedê Teala her heywanekî di şeklekî eql dayê de yanî eqlê heywan heywana jî li gorî ku heyata xwe bidomînin Xwedê Teala daye wa. Riya kar û zerara xwe ewka xwe heywan jî Xwedê Teala ew qabiliyetek daye wan riya kar û menfeetê nîşanî wa daye. Mesela ciyê ku Em bêjin kendal be xwe tê re navîje. Mesela uçurum. Kendal e mesela uçurum e mêrê xwe xwe di wir xwe di wir de navîje. Yanî hey heywan ji ber çi dinêre tehlîkeyê jê re xwe navîje. Riya koncal be riya mesela mesela agir li cîkî be heywan direve jê. Yanî riya zerara xwe jê direvin riya kara xwe mesela zanin. Ew Xwedê Teala ew rê nîşanî wan daye. Însan jî wisa. Werhasilî yanî daîra hîdayetê daîreke fire ye. Tevî bedî jî navekî Xwedê jî bedî e û baqî. Tevî bedî ê ku her tiştî ew îcad dike. Yanî bê ku emsalê wê hebin. Mubdi'ê her tiştî yanî ê ku her tiştî ji tinebûnê îcad dike bê ku emsal bi en şeklê munasib îcad dike, bi en şeklê xweşik îcad dike. Xwedayê Celle Celaluhu. Yanî mexlûqê Xwedê li te mexlûqa nayêne qiyas qiyaskirinê. Mesela însanek em bêjin çi qa Xwedê eql û ilim dabiyê û bixwaze robotekî çêke nikare robotekî weke xwe çêke, nikare robotekî wek însankî çêke. Ew robot ji însan re kêm e. Mesela nikare heywanekî wek heywankî çêke, pisîke weke pisîkê bi robot ya filana. Yanî îcadê Xwedê di zîrvê de ne. Kes nikare bigihîje îcadê ku Xwedê dike wek wek karibe karibe îcad dike. Mesela navekî Xwedê jî waris e. Waris yanî evê tiştê ku diçine fena ê warisê wan ew e. Yanî warisê her kesî Xweda ye Celle Celaluhu. Yanî wê alem here fenayê, însanê bimirên, ewk bibin, tev mal, mulk her tişt bi Xwedê dikit. Gerçi vêga jî ê Xwedê ye. Vêga jî ê Xwedê. Ama vêga di alema zahir de esbaba de li ber çava weke ku em xwediyê mal in. Kî halbukî di heqîqete de em wekîl in. Xweda xwediyê mal e. Xwedê Teala teslîmî teserûfatiya me kiriye ji bo ku em îmtîhan bibin ka min di wê teserûfatiya xwe de li gorî emrê Xwedê em ê hereket bikin ya em ê muxalifê emrê wî herin. Xwedê Teala di zemanekî de wisa yanî ew tişte tişna teslîmî meriv dike. Têxe bin teserûfatiya meriv de zahîre meriv dibe xwediyê wî malî. Ama di heqîqeten de xwediyê mal Xwedê. Îdî wexta ku însan mir kaînat tev çû A, Xwedê Teala wî çaxî gazî dike dibê lîmenîl mulkul yewm, dibê îro milk ê kî ye? Yanî hem zahir hem batin. Eh, lillahil wahidil heq. Yanî ev milkiyet ê Xweda ye, ê ew Xwedê ku wahid e jê pêve îlah tine ne, jê pêve Reb tine ne û heq e û wê wî şek şeklê hanê çunku ji Xwedê pêve kes namîne. Rojek were ne melayket dimîne, ne cin dimîne, ne însan dimîne, ne tiştek tiştek namîne. Her tişt wê Xwedê be fenayê, ama Xweda wê careke dî îcad bike, careke dî wa bîne wicûdê. Wî çaxî her kes wê fehm bike ku mesele fanî ye, Rebbekî wî heye, ew Reb baqî ye. Îdî warisê her tiştî Xweda ye. Ji ber wê nake meriv di muamelê xwe yî mîrasê sê de jî, ewkê de jî yanî meriv çawa bavê meriv miriye malê wî ji meriv re maye, Xwedê Teala ji meriv re hiştiye li gorî emrê kîtaba xwe. Sibê merivê jî bimre ew mal wê bi hinkî dînê wê mese bimîne. Ji bo wê tiştê ne heqê meriv be meriv wî heqî xesp xesp neke. Meriv di nav zarokê xwe de jî edaletê bike. Meriv mesele ne ku mesele meriv berî bimire hinek tişna zêdetir bide hineka vanê dî jê mexdûr bike ya filan bike wilo tişt yanî çunku xwediyê kaînatê Xwedê ye xwediyê Rebbê kaînatê çawa sîstema mîrasê çawa ew kiriye meriv wî şeklî hereket bike. Mesele hinek hene hîç mal nadine keça. Yanî mesele bira ne xwe mal mesele nadine xwehê xwehê xwe. Ev ya yanî sibê merve jî bimire ew ew mal wê yanî mal ê Xwedê ye. Xwedê çawa gotibe wisa hereket bike. Mal ne ê te ye. Zahîran bavê te miriye ew mal ketiye destê te de tu dibê qês xwediyê mal im tu ne xwediyê malê. Sibê tê jî bimirî ew mal lê binkî dinê dinê mîne. Ji ber wê nake di va muamelê xwe xwe de jî bi li gorî edaleta Xwedê li gorî heqiyê Xwedê Teala çawa mîras çawa teqsîm kiriye wî şeklî meriv bike ne meriv kura jê mehrûm ne keça jê mehrûm bihêle ne wekî dî kî Xwedê çi daye kî meriv wî şeklî li gorî emrê Xwedê meriv bide. Navkî Xwedê Reşîd e. Reşîd yanî ê ku riya eqil, riya kar, riya menfeetê nîşanî insana daye. Yanî yanî te dî yanî reşîdîtî ew ew e te dî filan kes dibê murşid e, murşidê kamil. Murşidê kamil te dî ji van şêx û ewliya ara te dibê murşidê kamil. Yanî ê ku riya heq û xelasiyê nîşanî insana didin. Ê ku riya karê, riya menfeetê, riya heqiyê, riya ewkê. Êdî hinek hene murşidin dinyayê de riya kare, menfeetê, tîcaretê ewk di nîşanî insana didin. Hinek jî riya Xwedê nîşanî insana didin kî li dinya û axiretê insan kar dikin. Yanî ama ê ku rê Xweda murşid e. Murşidê kamil heqîqî Xweda ye. Ê yanî reşîd Xweda ye. Ê ku heqiyê ya kar ya menfeet zane Xweda ye û ê ku nîşanî însana daye Xweda. Di yanî mana wê ev e, ev dînê ku Xwedê Teala ji we re şandiye riya kar û menfeeta dinya û axiretê di wir de ye. Wexta hûn muxalifê vî dînê ku Xwedê ji we re şandî, ev şerîet û nîzam û qanûn û hiqûqa ku Xwedê ji we re şandî, eger hûn muxalifê wê hereket bikin hûn kar nakin. Belkî ji bo îmtîhanê çend roja zemanekî hindik dibe ku hinek menfeet pere zêdetir ya hinek menfeet bikevin destê we de, ema aqûbeta wê tune, paşî felaket e. E, paşî felak fel. Te dî hinek însan hene cana hevdû dixapînin, pêşî hinek wilo ticaretê de pera bi ser hev de dibarînin, ew dikin, evî dî jî tima dibe, xwe tam teslîm dike, xwe teslîm kir te dî jê birî, te dî qompîle bir. A îdî yanî yanî riya kufrê wisa ye. Riya kufrê, riya dalaletê, riya muxalifê emrê Xwedê, va qanûnê beşerî. Ev ev riya belkî di zahir de di ber çava çend roja meriv kar dike ma paşî tev diçe. Ama meriv di riya Xwedê Teala de here, belkî tedî îmtîhane dinya, serê ewil belkî meriv hinek tengayiya jî bîne, ama paşî firey ye. Paşî kar e, paşî meriv dinya û axiretê qazanc dike. Navkî Rebbê me jî sebûr e. Yanî Rebbê me her tiştê xwe bi sebir hereket dike. Yanî însan ku bê emriya wî dikin sebir dike. Sebir dike ji bo çend tişta sebir sebir dike. Yek jê ji bo îmtîhanê sebir dike. Çunku hema kî bê emriya wî kir û felaket kî pê de bîne ji xwe îmtîhan namîne. Kes kes newêre guneha bike. Hemen felaketek bi serî wî ve were nikare yanî guneh wî çaxî îmtîhan namîne. Xwedê sebir dike yanî paya îmtîhanê didiyê de. Wî de sebir dike mana paya poşmaniyê jî didiyê de. Însan heye te dî xafil bû ji hinek tişta, ji hinek heqîqeta xafil bû, te dî kete riya şaş, ha te dî bi îqazekî ya şexsekî lê nesîhetek kir ya nexweşîk hat serê wî ya bi şeklekî Xwedê Teala gelek tişta însan îqaz dike. A bi wî şeklê, bi wê îqazê te dî hat ser hişê xwe, careke dî li Xwedê vegeriya, tobe kir, ji gunehê xwe poşman bû, heq hiqûqê însana da wa û kete riya Xwedê de. Te dî yanî meselê Xwedê vê firsetê jî dide însana. Xwedê Teala bi sebr e. Meselê însan zulm, zulm, zulmê dikin. Dibe Xwedê Teala hemin di çavê wan re neyne. Ama Xwedê Teala mutlaqa ê zulmê qebûl nake wê di çavê zalima re bîne. Ama ji bo îmtîhanê cana Xwedê Teala dike para poşmanî wer hasilê wî şeklî ha. Xwedê Teala Celle Celaluhu alîkarê me teva be, me tev de ji bela û musîbeta û felaketa muhafeze ke, me ji riya emrê xwe Rebb û riya xwe neqedîndîne. Esmaê Xwedê Teala jî li vê dirê ev 99 navê me gotî qediyan. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.